Îro rojek ji rojên dîrokî ye. Îro rojek ji rojên şahiya Rojava ye. Îro rojek ji rojên berhemên nozdehên Tîrmehê ye ku 13 14 hezar şehîd me de heta em gihane vê astê. Rojek ji bo gelê me rojekî pir pêwîst e. Di dîroka Sûriya giştî de di nav hemû rêveberiyên derbasbûyî de rojekê qaymeqamekî Kurd ji gelê xwe, ji rêxistina xwe di nav gelê xwe de nehatiye hilbijartin li ser vê axê alîkarî nedaye gelê xwe. Di Sûriya nû de, di pêşeroja gotê de îro em hemû li cem hev in, em hevdû dibînin berhemê şehadeta şehîda ye. Ji bo em wênekê ji bîr nekin, em zanibin ku ev asta ku em gihanê de nav ast ne bi rehetî hat, ne heme wilo ji xwe de hat û em li vê dê diaxifin. Gelek propagandayên ku têne kirin li ser cadê, êrîşên ku li ser rêxistinên me têne kirin, êrîşên ku heta weke niha gelek me qismekî mezin ji wê tênegihaye ku em îndîmacên dewleta Sûrî re dikin, hinek jê tiştekî şaş fehm dikin. Wa bibînin qaymeqamên Dêrikê Kurd e, qaymeqamê Qamişlo Kurd e, yê parêzgeha Qehzekê giştî Kurd e, wê mafê gelê Kurd di pêşeroja Sûriya nû de wê wê ev mafê hene bê mafekî esasî wê ser hemû pîvanên destûra re bin. Bila gelê me nê xeyalê de bê. Tiştê ku me dayî, tiştê ku me kirî heta weke niha encamê wê nake em ê gelek tiştê pêwîst jî dest bixin. Ji bo gelê me yê Dêrikê ku hazir bûyî vê dê. Em pir spasiya wa dikin. Hevalên me yên ku vê ked dan, ev kom kirin li vê dê çêkirin. Li vê dê em keda wanekê ber çavan re derbas dikin. Rûspiyê me em ji bîr nekin. Ê ku silhên mentiqê me, ê ku karîbûn civaka me li hev rakirin, ê ku karîbûn di nava civakê de cihê xwe bigirin, em jî wa spas dikin, em ê wa ji bîr nekin, em ê her tim jî wa pêşwazî bikin. Ji bo her kes zanibê, min di vê axaftina xwe de di çelexe de jî got, em ne di goleke genî de jiyan dikin, em di çemekî de çemekî diherikê, dera godhiyê de keskayiyê, şînahiyê, xweşiyê, demokrasiyê, azadiyê em tê de çêdikin. Bila her kes di va xeyala de bê. Em wek qaymeqam ya wek midîr mentiqeyên Dêrikê, em ne ji bo Dêrikê tenê hatine. Em qaymeqam in yan midîr mentiqeyê Tirkocer in û yê Cez'a ne û hemû gundên pêve girêdayî di nav wa de hemû netew, Kurdê xwe, Erebê xwe, Siryaniyê xwe, Tirkemanê xwe, her kesê li ser vê axê jiyan dike em hatine xizmeta wa bikin. Ji bo wilo erkên ku hevalên me avêtine ser milê me, ev barê ku dayîne ser milê me, em sozê li hemberî gelê Dêrikê û dayikên şehîda û bavê şehîda didin ku em îxanetê li rêxistina xwe û li mebadiê xwe û li qeyîmê xwe û li şehîdê xwe nekin heta ev milet bigihe azadiyê. Azadî ji bo we, azadî ji bo we, bi dê ve dewleteke Sûriya demokratîk ku riya hemû netewan tê de hebe. Hûn hemû bi xêr hatin.